Şopînerên rûpela Star FM careke din ji bo hemiyan dem baş. Temaşevan û şopînerên radyoya me ku Radyo Star FM di 15 meha 12 2017 di bin dirûşmeya dengê jin û jiyanê ye li bajarê Tirbespiyê destpoşana xwe kir. Bînerê me hêja Star FM ku yekem radyo li Rojava Bakur Rojhilatê Sûriya her wiha li Rojhilata Navîn sax ku yekem radyo bi dengê jinê kar û xebat dide meşandin. Ji xwe Radyo Star FM hemî xebatkarê wê jin e bi bernameyên xwe yî cûr be cûr Kurdî, Erebî û Suryanî û bi bernameyên hunerî, civakî û siyasî û bi nûçeyên Kurdî û Erebî dengê jinan li ser tevahî herêma Cizîre belav dike. Bînerê me hêja Star FM beriya du mehan weşana xwe li ser asta Cizîr tevahî fereh kir. Bînerê me em îro li bajarê Hesekê ne. Jinên bajarê Hesekê hestê wan ji bo radyoya ku hemî xebatkarê wê jin in. Her wiha jinên Hesekê radyoya me bi çi awayî dinirxînin, daxwazê wan ji me çi ne, em ê bi hev re di vê dosya xwe de nas bikin. Niha jî jinek ji bajarê Hesekê bi me re ye. Em li civata wê ne, em bêhtir hestê wê nas bikin. Her wiha daxwazê wan jî çi ne destpêkê dem baş, tu çawa yî, rewşa te çawa ye? Sax bim û hûn sax bin, serê gelê Kurd sax be, em spasiya we dikin bi vê hatina we û ji bo jinê bajarê Hesekê wek jin her yek xwe berpirsiyar bibîne, her yek xwedî li jina derkeve. Radyoya me jî, Radyo Star FM, ew jî ku wek sazî û dezgeheke ku bi şoreşê re hate avakirin û cihê xwe di nav vê şoreşê de girt. Hûn wek jin destpêkê hestê we nas bikin ku saziyeke taybet bi jin e, dengê jinan derdixe. Em hestê we nas bikin. Hestekî çawa di hundirê we de çêdibe dema ku ragihandinek hemî jin bi rê ve dibin û kar û xebatê wê dimeşînin? Hêsekî giyanî gerek ez dibêjim wek ji tunebûnê hebûn çêkir. Em em jin heta a berî vê şoreşê jî û piştî ev radyoya me televîzyona me nî Jin TV derket me xwe tê dî gi em jî hene em jî nîvê civakê ne em jî xwedî Li jinê her dinyayê derkevin hêrsek ji me re çêbû gi em xwe kole nebînin, em xwe berpirsyarê vê civakê bibînin, em xwe bigihînin her jinê, em dîfaa her jinê bikin. Jin ji ber gi anha zewac qasîrat pir in, adet zewcat pir in. Em dengê xwe digihînin çi jinê dinyê û alemê, çi jinê gi îro di hindira de, em xwedî li wan derkevin, em wek gi em mafê xwe nas bikin, em mafê her jinê nas bikin. Ez dixwazim ev tiştaya tim û daîm di nav civaka me de, di televîzyonê me de, di radyoyê me de bên dubarekirin ji bo her jin Xwe berpirsyar bibîne ku her tişt bi destê jinê hatiye afirandin. Gelek spas em ji vata te gelek kêfxweş bûn rastî. Serkeftin ji we re, serkeftin ji we re. Belê temaşevanê me ji xwe hîn em di nava gera me di nava Hesekê de dewam dike. Niha jî jineke din ji bajarê Hesekê li gel me ye. Pêkê dem baş tu çawa yî? Dem baş, hûn xêr hatine ser sera ser çava hûn hatine bajar. Navê gelek spas îro em bûne mêvanê bajarê we. Em pir kêfxweş in bi hatina we yanî hêsek gelkî xweş e li gel bajarê me hûn tevger dikin. Belê gelek spas. Destpêkê Radyo Star FM ku yekem radyoya jin e. Hestê we em wek jin hestê we nas bikin ku yekem radyo ku hemî xebatkarê wê jin in û dengê jin û jiyanê ye. Destpêkê wek jin em hestê we nas bikin. Rastî wek tu dibêjî dengê dengê jinê dengê jiyanê ye dengê vî miletî ye radî em pêr kêfxweş dibin ge dengê me wek jin ge derkeve li dinyayê gişî bela be bi radyek bi navê jinê bê avakirin. Yanî hêsê me nayê wesifandin. Gelkî em kêfxweş in bi hatina we jî û bi vê qena bi vê radya Star jî hûn bi xêr hatine. Radyo Star FM ev du mehe li Hesekê jî weşan dike li ser pêla 104.8. Em bi hêvî ne ku hûn jî lê guhdar bikin. Rastî em ê lê guhdar bikin ji ber ku radyo pir çêbûne û a yekemîn a Star a bi jinê girêdayî ye. Û hêsê jinê çi êş û êş û elema kişandî di van 11 salê derbas bûye em pir xêrxweş in. Yanî rastî elam esasê di nava civakê de. Elam gava ke hêsê jinê, êşa jinê, êşa waqi'ê civakê me jî derkev li dinyayê bela bibe wek em Kurd gelkî wê baş be. Ya dî daxwazê we jê çi ye? Yanî hûn çi dixwazin? Bername bin, nûçe bên ku pêşkêş bike, daxwazê we çi ne? Yanî rastî a a a herî ji me re muhim ge êşa hemî jina bê diyarkirin û çi elem û keder û jinê ge êş kişandin neqeba di van vê şoreşa ge hatî kişandin jî bê kişandin û birnamic çi birnamic bi jinê girêdayî be em pê pê kêfxweş dibin. Pir kêfxweş dibin û bi hatina we jî û bi vê Radya Star û em serkeftinê ji we re dixwazin ji hemû guhdarê hêja jî re û ê li ser kontrolê kar dikin. Belê gelek spas serkeftin ji bo we. Serkeftin ji bo te jî ji bo we jî ahla û sehla ser çava hûn hatin. Belê niha jinên ciwan jî li gel min in ku me ew jî di kolanê de dîtin. Em nerîna wan jî bigirin û daxwazê wan ji radyo çi ye. Destpêkê dem baş ji bo we hûn çawa ne? Dem baş e, ev spasiya we dikin. Belê hûn radyo guhdar dikin ecebe? Em radyo guhdar dikin. Belê hûn çi ji radyo dixwazin? Daxwazê we çi ne wek jinê ciwan ku hûn radyo guhdar bikin? Em ji cem te dest pê bikin. Radyo guhdar em dixwazin muzîkê stranê ê kevnê gerîla wana daxînin ji me re û em dixwazin hûn helbestekê jî daxînin û çîroka jî daxînin ser zaroka ser jinê. Em bermana jinê dixwazin û jin fêkirin bi fêrmkirin bidin û fikrê xwe jî ê derdora xwe jî nas bikin. Em dixwazin dora xwe civakê di xurt bikin. Em te jî nas bikin. Tu çi dixwazî bêhtir di radyo de guhdar bikî weke jineke ciwan? Ez dixwazim bi rastî dixwazim çîrokê ê dê û bava ê bi dema borî de ê çûn guhdar bikim. Ez helbesta guhdar bikim, stranê ê ê kevnar guhdar bikim. Ez pir ji wan hez dikim. Yanî wek jineke ciwan bêhtir miyûla jinê ciwan li ser çi heye? Meselen bêhtir ji çi hez dikin ku di divizyon û radyoyan de temaşe bikin û guhdar bikin? Ji çîrokan hez dikin û ji stranan hez dikin. Mesela weke jineke ciwan bernameyên çawa gerek e wê fêde li ciwanan bike wê ciwan jê sûd werbigirin? Bernameyê ê meselen ser jiyana ciwanan biştexilin di wedayê dibistana de meselen herin di alî xwendinê de wan fêrî xwendinê bikin. Belê em we spas dikin em dîtina we kêfxweş bûn. Serkeftinî ji we re saeta we xweş. Şopînerê me em niha hîn gera me di nav Hesekê de dewam dike. Em ê derbasî kolan û malê xelkên Hesekê bibin. Li radyo guhdar dikin û çi ji radyo dixwazin û daxwazê wan çi ne? Bi min re bin em li Hesekê bigerin. Temaşevanê me hêja gera me di nav Hesekê de dewam dike. Em niha derbasî gel dayikekê jî bûne. Em Yadê bi hev re nas bikin. Yadê tu çawa yî? Rewşa te çawa ye? Ez baş im, sax be, ser çavê min hûn hatine, ez bi xêr hatina we dikim. Gelek spas. Yadê dest pê em te nas bikin navê te çi ye? Navê min Aliya ye. Belê ser çava Yadê. Em îro kêfxweş bûn em bûne mêvanê mala te. Yadê Radyo Star FM, radyoya ku em tê de kar û xebat dikin, radyoyeke taybet bi jin e. Kar û xebatê jin dike. Tu wek dayikeke ku tu li malê yî. Ez bawer im tu dema xwe li malê derbas dikê Yadê. Belê. Hûn daxwazê we ji radyo çi ne? Hûn çi dixwazin di radyo de guhdar bikin? Tu Radyo Star FM guhdar dikê Yadê ku ev du meh li Hesekê kar dikê. Erê ez li radyo guhdar dikim, kêfa min gelkî ji radyo re tê, ez karê xwe yê malê dikim, ez radyo vê dixim û ez gelkî kêfxweş im bi radyo. Xweş e. Wexta em derbas dibe. Yadê tu çi ji radyo dixwazî? Wek dayikeke ku tu dibêjî ez rojane radyo guhdar dikim. Ji xwe radyoya me radyoyeke we ye. Yanî radyoya jin e, dengê we ye. Hûn çi jê dixwazin? Hûn çi dixwazin tê de werê weşandin da ku hûn guhdar bikin? Daxwazê we çi ne? Radyoya me gelekî xweş e. Bi wek ku dibê em li radyo guhdar dikin em dixwazin stranê ê kevnare bêjin. Stranê ê kevna ji me re derxin û çîroka bi dengê dayikê ê bi emr mezin temenê xwe mezin bin bi dengê wan em guhdar bikin çîroka. Cuda bernameyên ku em te rojane bernameyên min hene. Hûn bernameyên çawa dixwazin wek jin dema ku hûn li malê bin bi nerîna te bernameyên çawa ji bo jinan wisa baş e ku em ji wan re pêşkêş bikin an jî mihtewayê wê çi be medmûnê bername? Em dixwazin bernamc hebe wilo di orta wan û gel di îtîsal hebin ê wek bê musabeqe hebin tişt miştê wilo di radyo de hebin. Musabeqat hebin îtîsalat hebin wilo meselen di van musabeqat meselen radyo kê bikin diyarî ji war e pirsna bikin kî bersîvê bide bi radyo kê. Bernameyê me wisa heye ya dê roja duşembê ev bernameyê me di demjimêr pêncan de tê weşandin. Cuda ya dê bernameyên din wek dayikê tilmalê di nerîna te de jinê ku li malê çi baş e guhdar bikin ji bo wan wê ji çi sûd werbigirin? Bernameyekê ser tendirustiya jinê tendirustiya jinê dektorek biştexile û bersîv û Sual hebin gelkî baş bin. Ez ez bawerim di karê dirûtinê jî dikî? Ez karê dirûtinê dikim li malê. Piştî ez karê xwe las dikim ez karê dirûtinê dikim. Dema ku tu li ser mekîna xwe bê tu dirûtinê dikî tu radyo jî guhdar dikî bere? Belê ez radyo guhdar dikim û ez gelkî kêfxweş im bi radyo. Belê yadê em jî gelek kêfxweş bûn û daxwazê we jî em ê bi cih bînin û ji ber ku hûn radyoya me jî guhdar dikin em gelek kêfxweş dibin. Ey sax be em jî kêfxweş in bi radya we û bi hatina we li mala me gelkî kêfxweş im serkeftin ji we re. Spas dikim yadê gelek. Em dixwazin stranê me yê dengbêjê ev ê dengbêj ê stranê me yê ê dîrokî ez ji wan pir hez dikim ez dixwazim li wan guhdar bikim. Meselen wek dengbêja me mamoste Eyşê Şan. Meselen Şêrîvan ev wilo dengê wan pir xweş e ez pir ji vana hez dikim. Cuda bernameyê ku hûn dixwazin di radyo de werine pêşkêşkirin çi ne? Bernamca ez dixwazim hûn li ser jinê biştexilin, ser dîroka jinê, ser jin li çi astê bû giyayê ana çi astê. Şopînerê me niha em li gel jineke ji gelê me yê ereb in jî. Ji ber ku hinekî erebiyan zîîf e lê em ê hevdu derbas bikin, em daxwazê wan jî nas bikin, ew çi dixwazin di radyo de guhdar bikin. Merhaba, kîfêk? Ên selamat ser çava. Şو أخبارك؟ والله الحمد لله شو أخباركم أنتم؟ والله الحمد لله تسلمي يا رب شوفتكم صرنا مناح. تسلمين بعد قلبي. تسلمي يا رب. أنتو كنساء من المكون العربي يعني وقت تسمعوا على الراديو لما تسمعوا الراديو شو بتحبوا أكثر شيء ينعرض بالراديو؟ يعني برنامج أغاني عن تراث العرب عن ماضينا حلو ماضينا اللي عندناه إن للجيل هذا نسمعه للجيل هذا حلو يعني مو هلا أغاني هلاتين كلها صايرة لا الجيل القديم حلو حلو أغاني وتراثي وتفهمين منها إلها معنى. وشكرا. بنتشكرك كثير وفرحنا بشوفتك. وأهلا وسهلا فيكم من هنيك لهون. بسلامة. شكرا. زاروکنا hûn çawa ne? Halê we çi ye? Sax baş. Navê te çi ye? Navê min Aras. Navê te çi ye? Beşîr. Beşîr. Hûn radyo guhdar dikin? Hûn çi dixwazin di radyo de guhdar bikin? Stranê berê evê ê berê evê gerîla me eva. Hûn bernameyê zaroka jî guhdar dixwazin? Bernameyê çawa ji bo zaroka bin? Ê çi? Wek zarok. Wek zarok hûn çi dixwazin bername? Wek filav karton. Wek filav karton û hemû tişt. Hûn çi dixwazin kemo jî nas bikin? Navê te çi ye? Lorîn. Û navê te? Înas. Înas. Hûn radyo guhdar dikin? Hûn çi dixwazin em di radyo de ji we re pêşkêş bikin wek zarok? Em dixwazin meselen carna festîval çêdibin em dixwazin lê minerin temaşe bikin. Carna gelek tiştê xweş wek ana Sandrella derdikeve, Dora derdikeve, SpongeBob derdikeve em dixwazin li wan guhdar bikin. Belê tu çi dixwazî? Ez yokê dixwazim. Temaşevan û şopînerên rûpela Star FM ji xwe min nava bajarê Hesekê geriyan. Daxwazê jinan ji radyoya me, Radyo Star FM me nas kirin. Em li vir gera xwe li bajarê Hesekê bi dawî dikin. Me demeke xweş bi hev re derbas kir. Jinên Hesekê ji nefir şêrîn bûn, danûstandin, civatê me jî bi wan re çêbûn. Em li vir xatir ji we bixwazin. Heya dosyekî din em ê careke din bi hev re bin, ez ji we re dibêjim. Dem baş.